Dem baş şagirtê me nî hêja. Navê mamosta Kenan branşê bîrkarî bidim ê refa de. Bi hêvî me hûn jê sûd bigirin. Îro waneya me ser hevkêşeyên şpila duyem. Berî em dest pê kin em lêvegerekî ji salê çûyî re çêkin. Me digot hevkêşek şpila yekê heye. Ew hevkêşe çi ye? Bi wata çi tê? Girêdanê di navbera çi de çêdike? Ez derbas bûm cihekî, min komek kes dîtin. Bes ez nizanim hejmara we çend e. Min got bera ev kes danî X. Di kesê dî li wa zêde bûn, li vir bû komî di do. Ev carê me digotê raveya bîrkarî. Ji bo bibê hevkêşa tiştek dî ji mir divê. Ev kesê han di duwe dî jî tevlî wa bûn, hemû tev de bûn 20 kes. Di vir de yeksanbûnek cem çêbû. Di navbera di aliya de û nenasek tê de heye X. Ev me digotiye hevkêşeya şpila yekem. Bi vî awayî dihat nivîsandin. AX komî be yeksanî sifir. Sifir ew hejmarek bê. C. Yani ne merce sifir xwe bê. Wextê ez bêm nenasek cem heye, qatekî wî jî heye. Li vê dê qatî yek im. Lê li gorî hevkêşeyê dimenê belkî qat di do bê, heye sê bê, heye çar bê, kert bê, kok bê. Fe ji ber vê yekê em dideynin a, em mercekî jêr deynin a ne sifir bê. Heger a bû sifir, X rabû. Nenas nema, nema navê bû hevkêşa. Çareya wê me digot nas alîkî, nenas li alîkî dibû bi vî rengî. AX yeksan negatîf B. Wê demê X yeksan negatîf B belavî A. Di vir de em tiştekî dibînin. Ev A ket paranê de. Paran sifir çê nabe. Fe ji ber lo jî em dibê a çê nabe yeksanî sifir bê. Em vegerin mînaka xwe berê. X komî di do yeksanî 20. Li gorî rêbaza vê bû cem x yeksanî 20 derxistinî di do x yeksanî 18. Min 18 derxist. Ez ê çilo nas kim? Nûçareya min rast e. Min hat raşt 18, dewsa x de danî, bû 18. Komî dido, yeksanî 20, aliyê dî 20, çareya wilo rast e. Lê carna hevkêşeyên ne bi vî rengî ji me re tên. Min raşt X medanî dam û Xek jî lê kom bû û hejmarek jî min li vir danî. Min danî yeksanî sifir. Vir em dibînin sergeha X bû di do. Ez nema karim bêjim ji pila yekê. Bû ji pila duyem. Ev X da hejmarek pêşiyayî heye. Di vê de yek e. Lê heye do bê, heye sê bê, çi hejmar bê, dibê. Skarim vê qatê deynim a X da. Li vir jî hejmarek tê. Danî be X. Ev hejmar bi tena xwe tê. Me jêr danî navî wî ew sembola C yeksanî sifir. Li vir wek em dibînin sê endam cem pêk hatin. AX da komî BX komî C yeksanî sifir. Em navê dibêjin hevkêşeya. Ji pileya duyem. Kam vir tiştekî nas kin. Gom A danî sifir. X dam çû. Kîl cem me B X komî C yeksanî sifir em vegeriyan vir. Dîse bû hevkêşeya ji pila yekem. Lê dema mercek jêrdanî A ne yeksanî sifir be wê demê nû vir ez dibêjim hevkêşeya ji pila duyem. Ev awayê wê giştî ye. Lê bi çi rêbazê çare dibe? Ji pila yekem me nas kir ne nas lalîkî nas lalîkî û me digihand dawî. Lê li vir bû ji pila duyem. Divê em hay ji vê xalê hebin. Rêbazek dî jêr heye. Zêdeyê rêbazkê heye. Em ê biya yekem dest pê kin. Rêbaza Delta. Delta li vê dê hejmarek e. Ew hejmar vê zagonê tê naskirin. Delta yeksanî bî da derxistinî 4 a c. Li vir şagirtê me nî hêja. Em çi dibînin? A, B, C hejmar in. Bikaranînek li cem heye. Dawiya wê jî hejmarek e. Dema ez dibê hejmar heye nêgatîf bê, heye pozîtîf bê, heye sifir bê. Sê rewş cem derketin. Em ê yek bi yek wan nas kin. Rewşa yekê dema delta heye ji sifir meztir bê. Ango hejmarek pozîtîf e. Rewşa di duwa delta heye yeksanî sifir be. Rewşa siya heye delta ji sifir biçûktir bê. Negatîf e. Di vir de du çare bi mer derdikevin. Me nava wa deynin x yek x di do. Du çara em wa dixin nava vê komkê de me bi sembola s salê çûyî dida xuyakirin. Ev x yek û x di do kî ne? Du hejmar in ê ku vê hevkêşeyê pêk tênin. Dema ku delta sifir meztir be, her yek ji wan bi zagonkê tê naskirin, x yek yeksanî nêgatîf be, komî, koka delta belavî di do a. X di do yeksanî nêgatîf be, derxistinî koka delta belavî di do a. Li vir pirsek dikeve bala min hoda. X yek, X do. Divê wilo bê? Na. Dikare vê dênê ji X do re, vê ji X yek re wek hev e. Li vir tiştekî dî şagirtê me nî hêja. Çima li vir merc divê delta ji sifir meztir de encam jêr derdikevin. Dema ku delta ne pozîtîf bê, koka wê jî tune ye. Fe ji ber vê yekê ev her du çare di rewşa ku delta ji sifir meztir be. Dema ku delta sifir be. Ez werim di vir de bicih kim. Delta sifir koka wê jî bû sifir, ev bû sifir, di hena xwe binê de her du çareyên bûne yek. Wê demê ez bi hevkêşeya me çareyek tenê jê re heye. Em karin navê x yek bidinê, x di do, x sifir. Em çi navî cem xwe bidinê de dibê Bes me deynin x sifir. Wê demê x sifir çi ye? Negatîf be belavî do a. Lê dema delta sifir biçûktir be em zanin hejmara negatîf koka wê ji pile duyem tune ye. Fe ji ber vê yekê em dê hevkêşa çare nabe komika reda. Em deynin S yeksanî komika vala. Kam bên mînakna serê çare bikin em bibînin. Ya yekem. Ev hevkêşedan me x da komî 5x komî 6 yeksanî 0. Ez ê çawa çare kim? Li gorî zagona delta. Berî her tiştî divê ez a, b, c nas kim. A qatê x da me. Divê dê a li cem yek e. B qatê x e. B yeksanî 5. C hejmara bi tena xwe ye 6. Me hejmarê A, B, C nas kirin. Em bên delta. Delta yeksan B D derxistinî 4 A C. Li vê dê şagirtin ji bo min nekevin şaşîtiyê hêmaya de em ê kevaneka bi kar ênin. Ji bêdla bêjim bê da kevan da ba li cem pênc e. Derxistinî çar hevdanî a yek e hevdanî c şeş e. Di karanîna de wek wem zanin ev derxistin ev bû bi tena xwe û li vir hevdan tev de bû qetek û ev bû qetek bi tena xwe. Pênc da 25 derdikevê. Hevdana her sê hejmarê min 24. Yeksanî yek û yek hejmarek pozîtîf e. Sifir mestir e. Wê demê ez karim bêjim di çareya di çareyê vê hevkêşeyê li cem hene. Çareyê de koka delta ji mir divê. Ez werim koka delta jî derxim. Ango koka yekê dimêne yek. Ez werim zagonayê deynim. X yek yeksanî negatîf be. Komî koka delta li ser di do a. Ez werim hejmarê xwe bi cih kim. Vê de şagirdan bê negatîf be. Çi wata wê ye? Yanî vajiya be di hêmayê de. Bê li cem me di mînaka min de pênc e. Negatîf be bû negatîf pênc. Komî koka delta yek bû di do hevdanî a a li cem yek e hevdanî do dimênê do. Di vê de bû negatîf çar ser di do encama wê dawî dibê negatîf di do. X yek Yeksanî negatîf dido. Ev çareya yekem cem derket. Çareya diduya. X dido yeksan negatîf be. Negatîf koka delta belavî dido a. Em hejmarê xwe bi cih kin bû negatîf pênc negatîf yek belavî diduwa. Yeksanî negatîf şeş ser diduwa encama wê derket negatîf sê. Ez ji vir jî bi dawî bûm. Wê demê is komka çareya yeksanî ve her du hejmaraya negatîf sê negatîf dido. Kam rewşek dî bibin? Ev hevkêşe cem heye. Em werin hejmarê xwe qata nas kin. A li vir negatîf yek. B yeksanî du C yeksanî negatîf di du. Zagona delta B dam derxistinî çar A C. Me got ji bo em nekevin şaştiya hejmara û hêmaya de em kevana pêk bênin. B da bû dido da derxistinî çar A C. Dido sergeh dido bû çar. Li vê de negatîf hevdanî negatîf û hevdanî negatîf bû cem negatîf. Çar hevdanî dido bû heşt û çar derxistinî heşt dibê negatîf çar ji sifrê biçûktir e. Wê demê ez dibêjim hevkêşeya çare nabê. Ango is yeksanî komika vala. Kam yek dî bînin? Negatîf x da komî di do x derxistinî yek yeksanî sifir. A yeksanî negatîf yek B yeksanî do C yeksan negatîf yek Delta yeksanî B da derxistinî çar A C me zagona xwe jî danî. Em werin hejmarê xwe bi cih kin. Beda bû dido da derxistinî çar a c. Dido da bû çar. Li vir dîsa sê caran nêgatîf li dû heve di hevdanê de dimênê nêgatîf. Yeksanî sifir. Wê demê li gorî vê rewşê delta yeksan sifir bê. Hejmarek tenê çare ye ji vê hevkêşeyê re. Bi zagona x sifir yeksanî nêgatîf be belavî dido a. Be li cem dido ye nêgatîf be bû nêgatîf dido. Dido hevdanî a dido hevdanî nêgatîf yek bû nêgatîf dido. Encama min dawî derket x sifir yeksanî nêgatîf ser nêgatîf bû pozîtîf yek. Bi vî awayî me hevkêşeya xweşpileya duyem bi riya delta re çare kir. Em lê vegerekê jêr çêkin. Hevkêşeya me bi vî rengî tê. Sê endam jêr hene. X dam û X pilawê yek û hejmarek C. Mercek cem heye A ne yeksanî sifir bê lê B û C ku bûn sifir dibê C A çênabê. Rêbaza dêlta vê zagonê ye. Ji sifir mestir du çare hene yeksanî sifir ne ew çare dimênê tê dûbarekirin. Her du dibin yek û dema delta ji sifir biçûktir bê, em din çe hevkêşeya me di komika ra de çare nabê. Bi vê awayî waneya me bi dawî bû. Ev hêvî me we cê sûd girtibê. Ta waneya werê hûn bimênin di xweşiyê de. Dem baş.